Silav roj baş, evar baş, hevanno, hevidarım, herkes başe, hûn li ber damene, ez û hevalê me Ronî Reha, em ê jî îro ji were basa kaosa li Tirkiye bikin ka AKP çi ye, CHP çi ye, ev pêvajo ber bê Kurdrê ve diçe, gelo ev kaosa li Tirkiye çi qas dikare zirar bide pêvajoya me Kurdan, ya ku bi AKP re hatiye destpêkirin ya jî bi MHP re. Feq nake, êdî navê pêvajoyê çi ye em nizanin. Lê tiştekî heye di navbera dewleta Tirkî û Kurdan de vê gavê dimeşe. Heta kîjan radê diçe, sekiniye, nesekiniye ka em binêrin wê çawa be. Tiştekî heye em dizanin bandora Amerîkayê hêdî xwedide hîskirin. Tayyip Erdoğan bi Donald Trump re axifiye bi telefonê roja 16 Mehîpê re axivî. Du roj sê roj piştre jî Ekrem İmamoğlu hat binçavkirin. Piştre jî biryara girtina wî hate dayîn. Piranî şêwirmendên siyasî, çavderên siyasî di wê qenaetê de ne ku Amerîka çavê xwe digire ji van tiştaran, dibînin ku İmamoğlu astenge li pêşiya projeyên hevbeş yên Amerîkayê û Tirkiye. Ev jî nîşan dide ku Tirkiye teslîmê Amerîkayê biye di projeyên li rojeta navîn de. Di vê derê de Qatar heye, İsraîl heye, welatên Ewropayê hene, İngîltere heye. Ka em binêrin Tirkiye çi qas teslîm biye. Beriya niha me ji we re gotibû, eger Tirkiye teslîmê projeyên welatên Rojavayî nebe, yani Amerîka, Ewropa, İsraîl, dikare perçe bibe. Emeliyetekî ciddî dikare li ser Tirkiye pêk were. Eger teslîm bibe, dikare ji perçebûnê bifilite, lê wê demê dibe mehkûmê van dewletan mecbûr e daxilê projeyê wan bibe. Êdî maye ser wîcdana welatên Rojavayî, wîcdana Amerîkayê. Wextê ku merûv teslîmê hêzekê bibe, êdî merûv îrada xwe wenda dike, merûv mecbûr e êdî li gorî projeyê wan tevbikare. Tiştek ku me eleqedar dike, me Kurdan eleqedar dike, heval dibên dereng min e, em bidî me dest pê kir. Tiştek ku me Kurdan eleqedar dike, pîlan û projeyên ku hevbeş niha têne birêve vebirin, ji bo Kurdan çi qas bi fayde ne, çi zikara wî heye, çi zerara wî heye. Ronî Reha em hema bigirin jor. Ronî merheba bi xêratî. Merhaba serçavê min silav rêz kanê kamera min hinekî şûn dadma min mesenekî çanda baş re baş mamoste. Vallahi em ji xwe re bi heyecan ji xwe re li wê kaosê temaşe dikin. Fer heye, pevçûn heye, ciwanên zanîngehê tevlî bûne, qelebalixî gelek zêde ye. Ama ev qelebalixî çi qas dikare meselê biguherîne, gelo ev qelebalixîya ku heye elbet dişibe meseleya geziyê, lê dikare İmamoğlu ji hepsê derîne. Ew hinek mesele ye. Tu çawa dibînî? Protestoyên li Tirkiye têra xwe hene? Yani besin ji bo bikaribin bi AKP şûn ve gav bidin avêtin. Yani xuyaya ez wê bibêjim xuyaya kêmîze de hinek encam girtiye ji ber çi da imkane bibîne kêmîze de hinek encam girtiye Erdogan hinekî tirsandiye. Ji çi hêle da dibînin yani wek di navbera wan û CHP de jî dibe çe yani li hev hatinek tiştek li ser hinek bingeha li hev dikiribin. Çi ye yani ev tiştê pêk qayûm bavîta ser şaredariya İstanbulê da ve mesela terorî bû. Di nav nenûkê de ez dibêjim. Yani qaşo hêzên Kurd ra dibê çe îtîfaqek çêkiriye welhasıl kent uzlayişî çi dibêjim Tirkiye Kurdiya wê tam nizanim. Xuyaya di wê derê da ew li ser Ekrem İmamoğlu li ser CHP sibik kiriye. Yani kêm jî hinek encam girtiye ama adin çi ye? Erdoganê dest bi vê operasyonê kiriye zaten gelek hêlê xwe dibê çe saxlem berbenê xwe saxlem girtine. Çi ye? Yek zaten di hêlekê di Kurdan de pêvajeyeke ke aşîtî an mirov çawa navlê bike welhasıl têkiliyakeke ye. Li hêla de jî qerta Erdogan ya ki li hemberî Ewropa wê mülteciya bikarbîne heye Erdogan wê jî bikardîne û a de jî heman demê di navbera wî Trump da jî em dibîne li paşperdê tiştê meşandin. Yani ji hêlê derve de jî û ji hêla hundir da jî Erdogan gelek hêl bi hewakî nahêlin pir zêde tev li vî meselê bibe.
انجام ناگره یعنی لترکیه مثلا لهمبری اردوغانی و 23 ساله لترکیه هر تشکریه بین کنترل آقا ارتش دولت ترکیه کمالیست یا چجا دیوان خواست در به اخلاف پیگدانین او یکمین او گرتیه بندستی و ایرو تو هیزک لهمبری اردوغان سر خراک و سر بکه و لترکیه نین یک وقت باق چلیجی گرتیه نا باق چلی هم دبیشن نا داخوازیه ویسای باق چلیجی دیل هاتیه گرتن زویجی ببیشم یعنی گوره بنرین هم نشرو بامنه لورا بسر ناکوه يعني اردوغان هاوي دخوازه وي هسبي خو بلزينه او خويا Gelo dibe ku dibe ku Tayyip Erdoğan ha kuvveta CHP bipîve gav bi gav pêşve diçe hêdî acele nake niha derbarê şaredariya Enqereyê jî lêpirsîn hatiye destpêkirin ew yawaş ew ku ji Kurda hez nake ew ku çavê wî li Şekirê destê zarokê Kurdan e di derexê wî de jî lêpirsîn hatiye destpêkirin eger mümkün e gelo eger ev reaksiyon hinekî kêm be pir zêde nebe dibe ku destanê ser şaredariya Enqereyê jî از وی ببیجم yani دبی چه آنها نهایی هدف اردوغان İmamoğlu'ya. İmamoğlu roja avulda Erdoğan tek biriye hemberi wî werserketiye ama Mansur Yavaş medit yani derkeve ser sahnê çawa min biborîn ez hinekî erzan bipeyvim çawa bi xwe ra dirî. Yani nizane bağıfe hinek yani zanebûna wî nîne tek tiştî zane Ronî bila rastiya eji kwerim wê derê ez taraftarım ku insan rastiya xwe bibêjin ez taraftarım ku insan di rû nebe siyasetmedarên takiye dikin di rû tevdigerin hetertirin ji insanên şeffaf Mansur Yavaş şeffaf digere mêrik dibêje ez nijadperestekî Tirkim netewperestekî Tirkim kêfa min nayê ku mirov behsa azadiya Kurdan bike kêfa wê nayê ji Kurda hez nake xilas û tu jî li gorî wî muamele dikî mamoste zaned vê derê da ez dixwazim çi bibêjim ew kes di tûrê wî zanyariyê da xêncî qirkirina Kurda û li hemberî Kurda bipeyve tiştek nîne yani dema tu mesela Kurd ji destê Mansur Yavaş bigire tiştekî dinî bibêje nîne nizane nîne lewra ev kes jî îro nikane weke dibe çe li hemberî Erdoğan serî rak û hemîn ev hêlên Tirkiyê dibe çe weke bahozekî rak û wî bişopînin ew hêza wî nîne ew qabiliyeta wî nîne ew zanyariya wî nîne lewra Erdoğan zaten dixwaze bi Mansur Yavaş ra têkeve vê dibe çe dengdayînî ama adin çi ye Erdoğan hinekî gav şunda avît yani niha îro wexta dibe çe helbijartineke bi edalet çê bibe li hemberî Erdoğan mirovekî ne weke Mansur Yavaş îro em bibêjin yani Mansur Yavaş ne xêr cî Mansur Yavaş îro Özgür Özel têkeve vê helbijartinê Özgür Özelê bigire Özgür Özelê bi ser bikeve yani Erdoğan hatiye astekeke wisa ha Erdoğan çer dike di vê derê da mertalekî din ji xwe ra çêkiriye mertal yani ez vê rexne nakim ez nabêjim çima ev mertal çêkiriye mertalek çêkiriye çi ye bi Kurda ra têkiliyakek danîye Kurd jî mecbûrîn hewceyê hesas tev bigere yani dibe ev pêvajo encam bigire bi ser bikeve ama ew jî bi hawakî ji xwe ra kiriye mertal yani ev garantî bûye misoger bûye Kurdê zû serî li hemberî niha Tirkiye ranekin welhasıl Erdoğan gav bi gav wê bi ser bikeve ama ez vê jî bibêjim ez vê jî dixwazim weke şariyakê an jî weke bîra te jî xim ev Tirkiye bi vî hawa ji Kurda re baş e yani Tirkiye bi vî şertî di bin riya Erdoğan da bi vê dîktariyê bimeşe emrê xwe nedirêje li qada navnetê wî her hêz çi bixwaze ji Tirkiyê wê bigire û Kurd jî îro di rewşeke wisa da destê Kurd gelek hurt bûye yani kane tiştê dojê xwestibû bibêje na heyran ez hinekî din zêde dikim ji ber ku Erdoğan jî tengê jî Erdoğan tek armanca wê me berê janî bi ziman çawa teqtê xwe teqtê malbata xwe teqtê dost û hevalê xwe biparêze û xeyaleke wî din çi heye xeyaleke radîqala îslamîst heye weke dibe çi berdewamiya Osman ya küçük îro li Roz li Sûriyeyê jî li saha Sûriyeyê jî yani mirov kan li ser wê jî biaxife
تشت چه دبن تشت قومن اردوغان وی داری دخوازه دست سر سوریه دیجی باوی وقتی تو دبیجی باشه طیب اردوغان به وی شکلی بلا دوام بکه طبی اف جی دکه چارچوبه وی گوتنا کو گوادن ما بس کرده ما مثلا منصور یواش کرد باشه کو دولتی که راستی خواه د پراتیکی ده پیک بینه منطقه دولت ترکیه چی به طیب اردوغان بلاوی پیک بینه لارانه به رون نکه بلا نبیجی از جبرای خواه کرد حز دکم حقی وان چیه راست مدایه و خلاص بلا راستی ببیجه و ظلم مادم کی ظالمه zulma xwe pêktîne bila pratikî de pêk bîne ku her tişt safî be ku em jî bizanibin dost kî ye dijmin kî ye hebî vê derê wextê besa Mansûr Yavaş dikin em besa şexsekî nakin li Tirkiyê hişmendiyekê heye 100 sale bi vî şeklî civak perwerde bîye niha wextê ku merûv hinekî civaka Tirkiye analîz bike bi destûra Teronê eger 2 deqe hebe فرمو niha civaka Tirkiye ji ber perwerdeyê ku ev salin 100 salin girtiye civakek nexweş e civakek di şînê de ye ji ber ku şiklê perwerdeyê ji wan re hatiye gotin ku em milletekî mezin in yani egoya civaka netewperestî a Tirkiye gelekî wisa hatiye mizdan û mezin kirine em împaratoriya Osmaniye yani ez te teyit bikim bir Türk dünyaya bedeldir dibêjniya devê xwe dikin dibêjin me 600 sal nîvê dünyayê birêve bir me hukm li Ereban kir me hukm nizanim li kîjan welatên heta Viyanayê jî me hukm li milletan kir em wisa mezin in wextê ku di şerê yekem yê cîhanê de Osmanî hilweşiyan ev bû travma ji bo milletê Tirk yani qebûl nekirin şîn qebûl nekirin yani çawa dişibe çi dişibe dema ku mirovekî ku tu pir jî hez dikî ji nava malbata te wextê bimire û tu bi tu şeklekî mirinavî qebûl nakî çi dibe tu tim dibêjî ew heye diçî ser masa wî tu mûm vê dixî tu di malê de hebûna wî hîstikî tu qebûl nakî ev coreyekê nexweşiyekî psikolojîk e tu hilweşîna împaratoriya Osmanî bi tu şeklekî qebûl nakî tu çi dibêjî ew Tirkiyeya piçûk ku di Anadoliyê de asê maye tu tim dibêjî em hêjî mezin in em hêjî milletekî mezin in ya halbikî wextî ku rastî bibîne teslîmê İngilîzan bîye teslîmê Fransîzan bîye İstanbul tamamen hat dagirkirin İstanbul İngilîz û Fransîyan İstanbul teslîmê wan kir wan Tirkan ji xwe re bikaranîn li hember Yeketiya Sovyetan wekê tehdît bû Yeketiya Sovyetan li hember Ewropayê yani Tirk bi tu şeklekî vê rewşê qebûl nakin Atatürk derketiye ji nava wan Atatürk pir cîwan mir 57 salî bi tişek wisa bû mesela bala te lê be mirina Atatürk jî qebûl nakin çi dibêjin Atatürk nemiriye dijî sax e înqilabê wî hê li heyetê ne bîvanên ku Atatürk daye ser Tirkiye bi tu şeklekî qebûl nakin dicirifin veya hemî nexweşiyekî psikolojîk a civakî ye İnkara milletê Kurd jî di vê çarçovê de mirov dikare nîqaş bike çima dibêjin Kurd tune çünkü hêjî di şînê de ne ev nexweşî wisa dewam dike îro mesela 100 sal e Tirk bi vê nexweşî mezin bûne Kurd tune milletekî din tune ye her tişt Tirk e û em milletekî mezin in tamam anha îdî Amerikayê welatên Ewropayê İsraîlê li derê Tirkiye xistine tak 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 şiyar be tu ne milletekî mezînî tu perçe bûyî Osmanî tune ye tu ser milletê din re ninî tu milletekî zavalî tu antîdemokratîkî divê tu şiyar bî ji xew tu yê bibînî ku Kurd milletekî qedîm e mezin e kevn e xwedî çand û kültûrekî pir kevn e asilzade ye li rojeta navîn e û tu nikarî wî înkar bikî rastî bibîne yani sedemê ku Tirkiye rastiyê înkar dike ez dibêjim rewşa psikolojîk e ku ji şînê maye weke cureyekê şînê ye û aniha jî Ronî di vê çarçovê de ez dibêjim dem û dewran hatiye êdî wexta wî ye ku Tirkiye xwe biguherîne hatiye berderî projeya rojeta navîn ku em hemî di nav dane îşaretê vê yekê ye
İjan ha Ronnie tiştaklan bir tane nikaş bikin. Ev meseleye li Tirkiye Donald Trump çima telefonu Tayyip Erdoğan kir. Di telefonu de çi axivîn. Gelo girtina İmamoğlu alaqawî bi telefonu heye tune. Çünkü sê roj beriya ku İmamoğlu were binçavkirin Donald Trump û Tayyip Erdoğan telefonu axivîn. Çi pêşniyaz kirin? Gelo Tayyip Erdoğan di telefonu de qebûl kir ku tamam êdî ew tabeê projeyên Amerîkayê yên rojeta navîne. مامۆستا یان نها دەبێت چه فەسادیاکە یانی پاش بەردێت شتێکی وسا تێگوتن دەبێت ژە ترامپ و ئەردۆغان بە هەڤڕە پێیویە و ئەو کەسێ نها بایلۆسخانە دەبێژە نەبە پرسیاری بایلۆسخانە ئەمریکایە لە تورکی دەبێژە ترامپ ئەردۆغان ڕاگوتیە Sefîrê Amerîkayê li Tirkiye. ئەرێ وەکیلی ئەمریکیە لە تورکی بە پرسیاری ئەمریکیە لە تورکی دەبێژە ترامپ ژە ئەردۆغان ڕاگوتیە ئەو کەس نێزی منە هەواڵێ منە من bi taybet şandiye wê derê û ev de emrê te de amade ye. Yani em vê zane ev derketî derve ji ku derketî derve ji hêla çapemeniya nêzî Erdogan. Pirsa min ev e. Çima serokê Amerîkayê dibêje mirovê min di emrê te Tayyip Erdogan çi taviz daye? Mesela. Ez kiwarêm wê derê. Yani xuyaye ev hana dibê çi ev hatiye pîvan. Yani Erdoganê berî dest bi vê operasyonê bi vê pêngavê bike vana hemî hatine pîvandin. Erdogan ew hinek destûr girtiye. Ez ki operasyonek wisa çêkim, ez ê wisa çêkim daxwaziya min ji we heye hûn ê dengê xwe dernexin an li pişta min bisekine. Ama em çi zanin heman kes wekîlê Amerîkayê li Tirkiye heman kes dema ev çalekî dest pê kirin daxuyaniyekek da got pirsgirêka Tirkiye yan navbixweye em di vê hêlê de bêhêlin. Di vê mijarê de em bêhêlin. Yani em şîrove nakin. Ha çi heye? Muhakkak çi heye gelek tişt henin. Tiştê Trump Amerîka ji Tirkiye dixwaze ji Erdogan dixwaze Erdogan dixwaze mijarana da bêdeng bi heye. Tiştê Erdogan ji Amerîka dixwaze heye li ser hev kirin. Ama yek çi ye em zanin îro İmamoğlu'yê li derve yekemîn ev kanalekeke wê li İstanbulê çê bibe li hemberî wê ye û gelê Tirkiye gelê İstanbulê bi hawakî qanek kiriye İmamoğlu da ku boy ev kanal çênebe. Ji ber bi hawakî bi karizma xwe Ekrem İmamoğlu ev kesên li İstanbulê dijî ew qanek kirinin. Ama em adin jî çi zanin em zanin Erdogan vê ji boî berjewendiyê xwe ye yani hew ji boî İstanbulê başiya İstanbulê vê kanalê ve nake. Ji ber ev boğaza İstanbulê dibê çi yani hev peymanekek heye dema tu wextanî gemiyê Montreux sözleşmesi. Peymana Montreux wata tu Yani gemiyê ava navneteviye avekî navneteviye herkes bi serê xwe nikare Peymana Montreux vê dibêje. Hêzên çekdarî yani gemiyên çek wextekekê didê. û heman demê jî pîvana çekan di yani hewqas çek wê nikane be hewqa çek kanibin sê roja an du roj gerekî mirov hewciyê li tayê wê binere zêdetir nikane derbas wî behra reş bibe û lê bimîne. Yani kî nikane bibe ew xelkê ne behra reş ne ki dibê çi beravê wan be. Amerîkaya dema derbasî behra reş bibe hewce ye hemî tişt bê pîvan, hemî agahî bêgirtin, Rusya jî agahî bigire gemiya Amerîka filan rojaya derbas bû gerek filan rojaya derkeve hewqas çekî wê heye hewqas dibê çi leşkerê wê heye û armanca wê çi ye wê çend roja bîne. Wana hemî gerek Rusya lê bibe hekîm. Welhasıl tê gotin ev mijarekeke dirêj e zaten ev mesela Montreux, peymana Montreux bi hawakî Amerîkan hêzên bi taybet Amerîka dixwaze vê ji navberê rake da ku kanibe yani vê biqelîşîne ev peymana Montreux bi hawakî îptal bibe bi hawakî din derbasî behra reş bibe. Yani dema tu bixwaze hinekî Sûriyê dibê çi Rusya kontrol bike û wê derên hêzê xwe xurt bike hewce ye behra reş destê yani dibê çi tu hinekî serbest dike behra reş. Ê wer tê gotin dibêje yani Erdogan di vî millî da jî hinekî Trump qanek kiriye ev operasyona ez dikim ne hew ji boî teqtê min e heman demê jî ev kes li hemberî vê kanala hûn ji min dixwazin ew ê li hemberî ji boî berjewendiyê we jî baş bibe ev kes heman demê jî hemberî vê kanalê ye û ev kes li derve be dema kanibe siyasetê bike îmkana ez kanibim xelkê qan bikim teqtê xwe biparêzim û vê kanalê vekim îmkana wî nîne.
لورا يعني وانا دبيتشل غوري من ديسا اف دتاي تشوشكي ديسا زوي بيجي مثلا قنالي مونترو ديسا وي دتاي تشوشكي بتشتي هري مزنچيه تخت اردوغان Na tiştê tu dibêjî yek ji sedeman e. Yek ji hincetan e. هر بيجي Sedemên elbet projeyên Amerîkayê, İsraîlê li rojata navîn gelekî berfireh e. Çavê wan Tayyip Erdogan zêdetir dibire ku piştgirî bide wan di van projeyê wan ê rojata navîn de. Çavê wan pir İmamoğlu nabire. İmamoğlu CHP ji ber ku zêde Türkçî ne netewperest dibe ku zû bi zû civaka xwe îxna nekin ji bo daxilê projeyê wan bin. Destê wan de Tayyip Erdogan heye dixwazin biparêzin. Ew tişta tu dibêjî ew pir gelekî muhîm e û Kanala İstanbulê tiştekî girêdayî wî heye ew jî rola Qatarê. Tabii ev agahiyekê piştrast-kirî nine. Em tenê wisa dibêjin. Dibe ku pêk were dibe ku pêk neye. Niha Qatar li Kendavê ciyê wî gelekî teng e. Li wê derê klîma jî gelekî germ e. Qatar hêdî hêdî dixwaze ji rojata navîn ji Kendavê derkeve ber bi Avrupayê ve were. Çi dike? Welatê ku çavê wî dibire bikare be lê erd bikire, xanî bikire, dewlemendiya xwe derxe Stenbolê. Ji bo Stenbolê jî debere heyvala ji Derya Reş ber bê Derya Spî ve tam di navenda Stenbolê de kanalekî vebe ku Qatar derdora wî kanalê hemî dikire. û mirovê xwe tîne wê derê bicihî dike, karsazên xwe, karê xwe, yani welatê xwe nîvê welatê xwe bar dike tîne wê derê bicihî dike. Ev tiştekî wisa jî tê axaftin. Tabii ji qas rast em nizanin. Zextekî pir zêde didin ser Tayyip Erdogan ji bo ku vê kanalê çê bike. Yani menfaetê Tayyip Erdogan û AKP heye di çêkirina vê kanalê de. Erdogan jî dibêje menfaetê Tirkiyeyê de heye. Ji bo wî civaka xwe dikare îxna bike. Ha ez dibêjim ev agahiyên piştrast-kirî nenin, tune ne, tenê tê axaftin. Ama mantıqî ne. مجارك كدور ودريجي جبرك دما اردوغان دست بسياستي كريه اردوغان بهواكي ام زانن دبي تشي جزازه تنكي جهزي ناونا تويج امريكا جيرتيه جبرك اسلامك كنرم قوتيه برا برسيالي اسلامك كنرم والحاصل اموي تشغا اردوغان جوي روجي دا في قنالي دي باريس اردوغان روجا اول دا في قنالي دي باريس حتى ني روجا يرو Mesela niha temaşevanekî me ji me re dibêje dayîka Emirê Qatarê piraniya erdên derdora wê Kendavê ji wê kanalê. Agaya min Kanalê agaya min kiriye. fermo Dixwazin wê derê Qatarekî piçûk ava bikin li Stenbolê. بله ev tişt nehew dedikoduye nehew fesadiye ev tişt dibê çi hinek rojnamevanên Kemalî sevderxistin holê tapiyên wê derê hemî li ser malbata Emirê Qatarê ew araziyên wê derê veya demeke dirê jî derketiye holê. Qatar İngiltere yani İngiltere işte bir mirovan İngiltere pişkirî yani zû Tayyip Erdogan dikin ji bo vê kanalê vekin. Qatar bi hawakî ser navî İslamê bi hawakî dizî yanî projeyên Amerîka dibê çi ew jî weke qereqolekeke Amerîka li wên çolên Sahrayê ye. Ama heman demê jî dibê çi ev bi hawakî bi xêra Qatarê jî ev Muslim Brothers dibêjin ya wan jî kontrol dikin yani bi hawakî elçiyê wê hêlayê elçiyê xeta Seyid Kutûb e elçiyê xeta Erdogan e elçiyê xeta evên Misrê Brother Muslim e welhasıl mantıklı ye ama dawiyê dema ez vê qey gerek mirovî bi hawakî dijî şîrove bike yani niha ev pêvajoya li Tirkiye ev çalekiyê li Tirkiye yani Ekrem İmamoğlu ji roja hatiye girtin û hetanî îro wê bandorê çawa li ser vê têkiliya Kurd û Tirkiye bike eva dibê çi dibin yani bi gotina Devlet Bahçelî û Birêz Öcalan rêber Apo û Erdogan da hatiye meşandin gelo wê çawa bandorê wê bike ji nav pêve wê çawa here hewceyê Kurd çawa tev bigere wê çi bibe ez vê qey yani ev jî nîqaşekeke an nîqaşekeke girîng e. Niha nûçeyekî ketiye ajansan ji te re bêjim
Veya işareti hen tiştane eğer pêvajo xirab bikin dikin yani iştira bêjim di derheqê binêre. Di derheqê 5,000 kesî de ji ber PKK kecekî doz hate vekirin. Ev tiştekî nû ye. Çima rastê vê pêvajoyê tê gelo. Hevan ev nûçe ez bar dikim rast e. Min ji ajansan girt anha hê tam eşkere nebiye. Yani ez hêvî dikim rast nebe ama rast xuya dike. Derheqê 5,000 kesî de doz hatiye vekirin. Yani ew qas insanê me di hebsan dane têr nake, insanên nû dixwazin bavêjin zîndanê. Ev çi ye gelo? Çima operasyonekî wisa dixwazin pêk bînin? Ev dikare zirar bide pêvajoyê jî ha. Ronî tu Yani ser vê mamose. mijara ifade bike paşê em derbasî mijara Sûriye Tamam. Ez hinek kin. Hemêzek ez xwazim berê binê tiştekî zalim bikim dema vê pêvajoyê dest pê kir ez bawer dikim belkî ez kesê yekemîn bim di Twitterê da weke hashtag Sayın Öcalan'a güveniyorum. Min ev gotin gotiye. Ez hîn jî li wê derê me. Ama em vê jî ji dixwazim vê jî bibînim ziman. Çi bînim ziman? Niha pêvajoyekek dewlet ji me dixwaze heye. Pêvajoyekek dewlet ji me dixwaze heye. Yani bê şert û merç. Di vê derê de çi heye em dibîne hişekî Kurdî xurt jî heye weke hişê Birêz Öcalan. Yani çi dixwîne, çawa dixwîne, çawa lê dinare, çawa şîrove dike tabii ki muhakkak em detayî wê nizanin. Ama em zanin bi hawakî jî dixwaze ev tofana tê, ev xezeba agrê Erdogan dayê ber xwe, Tirkiye dayê ber xwe bi hawakî naxwaze Kurd nav da bibe qurban navberan Kemalîsta da û dibe çi bibe qurbana şerê Tirkiye. Yani ez xwe wê hawê jî dixwînim. Ama dawiya dawiyê şîrova min ekin wê divê derê de niha em pir yani Tirkiye tiştekî ji me dixwaze. Tiştekî zêde nade. Dibe jî ez tiştekî jî bidim ez ê pê rabidim. Ez ê dibe çi yani hinek zagonan çê bikim û hinek heqê we bidim we. Ew jî pê raye. Ne li ser kağıtê hatiye nifsandin û ne bû devîkî sewz hatî darin. Ew jî dest înisiyatîfa wan damaye. Lewra Tirkiye operasyonê xwe bike. Kanibe wê li Rojava bike, wê li Şengalê bike, wê li çayên Kurdistanê bike li Qendîlê û derdorê wê û kanibe wê setmedar û li şaredariyên Kurd bê naber wê bike. Vana yani deqa dilê wê bixwaze ji wê re çi baş be ji bo Tirkiye wê bike. Yani hêlkî ma pêvajo heye, hêlkî çima veya heye ê vê bibêje û ê wisa rastî bawer bike xwe dixapîne. Çünkü li holê tiştekî wisa nîne Erdogan nabêje yani barış sürecî ye. Pêvajoya aşîtiyê ye, an abratiyê ye. Na, em me tiştek xwastiye bira hêzên çekdar PKK silahê berde û Kurd birayê me nin ew ê jî bibin wek dibe çi welatiyên Tirkiyeyên weke Tirka wek heviya ki wisa navê welatiyê da zaten berê Tirkiye wêya ji me dixwaze çi ye? Eşît wetandaş. Zaten mavakta normalde yani Saviya Türkiye ne gotiye Kurd ne eşit vatandaşı. Beyna berdi beje. Da be çet zagonu xwe da hemiye. Türkiye jî dibe zêwê bidme. Yani zêwê bidme hinek tişta sis bikim. Lewra operasyonu çêbin. Yani operasyon çima çêdibe gerek mirov şok nebe. Gotina eşit yurttaşlık, eşit vatandaşlık veya hinek hetereş bo Kurdan dikîja meselê de dibêjin. Yani weke ferd, weke şexs mirov wek hev be veya têra Kurdan nake. Di mesela millet de, di mesela netew de divê wekevî hebe. Yani netewa Tirk xwedî kîjan heqan e dibe netewa Kurd jî bibe xwedî aynî heqan. Yani Ev nemijare. İşte ev di roja îro da divan vê pêvajoya da ev nemijare. Ev nîne. Ama ev dibe mijara tekoşîna demokratîk ya piştî vê pêvajoyê. Piştî vê pêvajoyê wextê ku ez û te rabin em dawa mafê neteweyê Kurdan bikin dibe garantiya me hebe ku em neyne girtin. Wextê ku azadiya fikr û reman tune be. Wextê ku ez dawa mafê Kurdan bikim yani ji serxwebûnê heta her cure heqê neteweyê Kurda. Ez wextê behs bikim û werim girtin manawî çi ye wê demê? Manawî tune. Ji ber vê yekê garantiya azadiya fikr û reman dibe hebe. Ez nabêjim di vê pêvajoyê de hemî mafa merûdane ser masê û bixebin garantiyê tu va mafa nas dikî bikî nas nakî ez ê silah ber nedim. Ez behsa vê nakim. Tevgera Kurd azad e.
دگوهرین و وگوهرینه ده دکاره خواه بگوهرینه به رضا دلی خواه به ایراده خواه دکاره خواه بگوهرینه او نقاش وی چه نابه اما ده مثلا حق حقوق مافی کردان ده دبی بسیار آزادیا خواه ifade کرنه هبه ev mühime. Çünkü sibê du sibê referandum dikare were çêkirin, sibê du sibê tevgera Kurd bê biçe nava Kurdan, bipirse hûn çi dixwazin? Hûn hergala xwe rêvebirinê hûn çi dixwazin? Li gorî xwe milletê Kurd wê biryar bide sîstemekê çawa, pergalekê çawa dixwaze ji bo xwe birêvebirinê. Yek jî Ronî niha pêvajoya em tê dane wisa hesas e, pir mağduriyet hene, pir qurbaniyên vê têkoşînê hene, însanê ku canê xwe feda kirine, şehîd bûne hene, malbatê wan hene, hemî bi merex li bendêne ka ev pêvajo ber vê Kudrê vê dişe. Malbatên ku zarokê wan hêjî li serê çiyêne li zîndanan hene. Ê min bixwe jî malbata min gelek însanê me di zîndanan de hêjî hene, herkes li bendê ku ev însanê me derkevin. Heta ku dewleta Tirkiye van însanan bernede, tu baweriya me bi dewleta Tirkiye tune ye. Zirnik baweriya me bi dewleta Tirkiye tune ye. Dewletekî xıyanetkar e heta bê, dewletekî mirovan dixapîne, Kurdan dixapîne heta bê. Ji ber vê yekî heta gavên berbiçav navêje, baweriya me bi vê dewletê tune ye. Niha di mesela Rêzdar Öcalan de ji ber ku aniha girtiye, hemî gotinên wî tam sedî sed bi azadî bikare be xwe ifade bike, bi nivîskî nivîsan bişîne derve, ev atmosfer, ew rewş vê gavê tune ye li ortê. Ji ber vê yekî tevgera Kurd, rêveberên tevgera Kurd çi dibêjin? Divê serokê me sedî sed azad be ku em bikaribin rû bi rû re hevdîtin çê bikin. Niha mesela imkanên teknolojîk ew xwast pêşketine, însan hene behsa ew aqlê sunnî, aqlê çêkirî dikin ku dikarin teqlîda dengê wî bikin, dikarin pir tiştan montaj vîdeo çê bikin. Dewleta Tirkiye dewletekî xwedî wê kapasiteyê ku dikare ew qas xirabiyan li milletê Kurd bike, dikare yani. Ji ber vê yekê tiştê herî rast çi ye? Gotinên Rêzdar Karayılan, gotinên Rêzdar Duran Kalkanın. Muhakkak weke destpêka vê pêvajoyê ji bo selametiya vê pêvajoyê sedî sed dibe Rêzdar Öcalan azad be ku mirov bikaribe rû bi rû pê re hevdîtin çê bike 24 saeta. Kengê serê gerîlayekî tevlihev be, kengê grûbekî îqna nebûbe, dibe karibe hem telefon bike, hem dîmen bibîne, bi dîmen biaxive û yan jî weke heyet biçe cem wî jê pirsan bipirse û meselê îzahata wî bixwaze. Vana tiştê normal in, vana tiştê însanî ne. Ji xwe tevgera Kurd tiştekî wisa dixwaze. Em derbasî Sûriyê bin Ronî. Em kanin derbasî Sûriyê bibin yani ji ber ku me destpêkî jî gotibû nihayî ev şer di navbera Tirkiye û İsraîl de ye. Anha di vak keliyena da li ezmanê Sûriyê weke bi hawakî hevbeş Amerîka û İsraîl dibe çe bin yani jetên xwe yên şer weke tatbîqatekê pêk tîne digerine. Velhasıl yani şerekî di navbera Tirkiye û İsraîl la rû daye. Kuda jî em kane bibêjî rû daye. Yani niha li vê derê do İsraîl êrişî ku kir. Êrişî di deverên iddianameya di derbarê 5,000 kesî de ana ji me re şandine ez ji we re tam bêjim 4753 kes di derheqê wan de lêpirsîn hatiye destpêkirin ji ber ku erê mesela dibe çi PKK, KCK silahlı terör örgütüne üye olmak suçundan. Yani ji ber suçbariya endametiya rêxistinê di derheqê 4753 kesan de lêpirsîn hatiye destpêkirin. Evaya suçên 2023 24 êparin pêran suçên beriyan hane êdî gelo yani kî dibe bela bibe binêrin. Ez tiştekî zelal bibêjim. Eger niyeta AKP MHP heye
Hen insanan yani tevgera Kurd bike du perçe Kurdên baş û Kurdên xirab. Kurdên ku li gorî pêvajoyê xirabin bigire dereqê wan da lêpirsî bide destpêkirin wana bave ji hepsê û hin Kurdên li gorî xwe ji hepsê derxe Kurd bi tu awayî vê muameleyê qebûl nakin. Yani eger hişî AKP'de tiştekî wisa hebe veya heqaret e li milletê Kurd. Bi tu şiklekî divê milletê Kurd destûr nede. İnsanê wî nû bikeve hepsê û weke diyarî jî hin însanê hepsê serbest werin berdan. Yani şûna wan biguherîne. Tiştekî wisa nabe. Ji A heta Z her însanê ku ji doza Kurd û Kurdistanê ketine hepsê dibe serbest werin berdan bê şert û merc. Wekî din dibe mirov qebûl neke. Yani ev pêşniyaza me ye. Wekî din me besa çi dikir dereqê vê pêvajoyê de. Ha, tiştekî dî ji bêjim başê gotinê bidim te. Ez divê baweriyê de me li Tirkiye kaos hebe tunebe. Mesela CHP, İmamoğlu çi dibe bila bibe ev pêvajo wê pêşkeve. Pêvajoya ku hatiye destpêkirin derveyî vê kaosê ye. Ez wisa dizanim. Ez wisa agahî hatiye ji min re. Derveyî vê pêvajoyê derveyî vê kaosa li Tirkiye wê pêvajo her bidome. Yê ku vê pêvajoyê bi rêva dibin jî Rêzdar Öcalan û Tayyip Erdoğan'a. Hêzên derve jî di nav de hene ama ê ku vê pêvajoyê bi rêva dibin her du ne di dawiyê de jî eger ez nabêjim eger ev pêvajo wê bi ser keve. Ev pêvajo bi ser dikeve ji ber ku biryar hatiye girtin. Biryar hatiye girtin ku ev pêvajo êdî wexta yani ew meseleyên berê siyaseta berê êdî wexta xwe tijî kiriye. Biye astengiyekî mezin li pêşiya Tirkiye. Li pêşiya siyaseta Tirkiye, aboriya Tirkiye, civaka Tirkiye, gendeliya li Tirkiye, li pêşiya her tiştî biye asteng. Tu çi kîjan keverê radikî dibinî de doza Kurd û Kurdistanê heye. Asla nebêjin pirsgirêka Kurd. Kurdbûn, Kurdayetî tu car ne pirsgirêk e. Doz e, doz. Doz e. Doza Kurd heye. Dawa ye, dawa Kurda ye. Ji ber vê yekê pirsgirêka Kurd jargona milletên serdest e. Jargona dewleta serdest e. Çünkü ew te weke problem dibîne ji te re dibêje Kürt sorunu. Halbuki Kürt davası heye. Çünkü Kürt dawa dikin. Ser vê em jî şiyariya xwe bibêjin. Baş e Ronî. Meha li Sûriyê HTŞ balafirgeha askerî ya Palmîrê teslîmê dewleta Tirkiyeyê kir. Hema 24 saat derbas nebû. İsraîlê bi balafiran êrişî wê balafirgehê kir. Çi heye, çi tune hemî serûbin kir. û hin balafirgehên din jî. Niha hêza askerî ê li balafirgehan de destê HTŞ û dewleta Sûriyê nemaye. Türkiye çima dixwaze hin balafirgehan bixebin kontrola xwe. Gelo di piş perdê de dewleta Tirkiye bi İsraîlê re li hev kiriye biye hevalbend û di pêşiya perdê de ji bo civakê bixapîne wisa xwe dijberî İsraîlê nîşan dide ya heqeten dijber e. Yani tu çawa şîrovetkî vê tekîliya bi şüphe ya gomanbar ya di navbera Tirkiye û İsraîlê de. Mamosta divê tiştekî ev jî jargonê çepê Tirkiyê nav me ye watan dibêjî yani nihan tiştekî li holê heye tiştekî şüphebar û gumanbar nîne li holê. Yani çi nîne İsraîl û Tirkiye li Sûriyê hatinin hemberî hev. Ev şerekî hema êdî eşkere bûye. Divê dirê de tabî kî me Kurda da jî em yek baweriyên bi gotinê te heye Ronî ez vê jî parantêzekî vekim baweriyên bi gotinê te heye bi qasî şeş mehê em bername çêdikin di derheqê İsraîlê de te çi gotiye ji serî heta niha tim yek bi yek derketin. Tiştê tu dibêjî ji bo wî ez te pisporê dawa İsraîlê binav dikim. Hadi. dawek mezin e barê min giran bûye ama tabî ki ez dişopînim. Ez hem çepemeniya wan dişopînim hem çepemeniya wan dişopînim hem li Swêsre grûpê wan nas dikim yani kesên dibêçin bi pisporin kesên profesorên kesên yani dibêçe di vê mijara rojhatan navîn de di van pirsgirêkê İsraîl û Tirkiye û Kurd û
والحاصل عرب و فارسان دا دبی چه خویدان رجان بنن لورا زوان بوا خسانه راج دبیبم اما از بیجم اسرائیل و ترکیه لسوریه مدگوی ورن هم بری هر هاتنن هم بری هر و شرکی دزیل پاش پرده اشکره نبویت تیمشاندن yani دوته گوتن آژانس وان دبیجن دو نتانیاهو به هوا کی yani kabina xwe ki dizî civîn çêkiriye û li ser vê mijara ava tedî dibe çi heta şê û Tirkiye li hev kiriye da ku dibe çi ev tadm û palîmra herêma wê ev teslîmî Tirkiye bibe ew balafirên wê derê balagehên wê derê teslîmî Tirkiye bibe li piştî vê agahiyê piştî vê ya İsraîl ketiye li bû tevgerê û zaten heman pir zû lê xist heman demê jî civînek jî çêkiriye civînê da jî ev yanî nîqaş bûye tê gotin gorê Ajansê İsraîl dibêje tamam yani xeteriya İranê ya li ser vê herêmê bi hawakî meşikan lê xeteriya hîn mezin derketiye holê xeterî Tirkiye bi hawakî Sûriye kiriye bin kontrola xwe û gav bi gav li ser navên va çeteyana ev çeteya yekin dibe çe dîroka xwe da li hemberî gelê civînen weke bûne xwedî dewlet û Tirkiye bi fermî dawetê axa Sûriye dike û dera didê bi hawakî fermî wexta tu bike tu nikane heqê Sûriye heye Tirkiye bîne wê derê wexta bixwaze Hebûna ji bîr neke wextê tu şîrovekî hebûna durziyan jî bixene va gotinê xwe belê zaten hebûna durziya jî zaten li wê derê ya belî diyar e ama tiştê çî bûye İsraîl va du rojên dawiyê li wê herêman xistin ew herêmên niha dane Tirkiye ew balagehên eskerî yê danin Tirkiye İsraîl lê xist ama tiştê hîne balkêş çibû roja ev hersên kesên Tirkiyeyê mezin Hakan Fidan û êwê dibe çi ya ew eskerî fermandarê wanî Yaşar Güler Yaşar Güler û welhasıl êmî tê li Şamê bûn di wan saniyana da di wan kiriyan da li navenda Şamê xist İsraîl ev tiştekî gelek girîng e yani normalde sedemê şer e yani welhasıl sedemê di navbera her du dewleta da şerek derkeve İsraîl hat eşkere li navenda Şamê xist di we kiriyana da jî ew her sê kes li wê derê bû bi colanê ra dibe çi kîjan ku da dibe çi civînek pêk danî welhasıl ev tiştekî derketiye holê ev tiştekî derketiye holê tiştê dinî derketiye holê çi ye İsraîl pêş dihatiye İsraîl wê xeta ew xeta niha durzî tê da wê xetê sedî sed li wê derê wê biparêze û ji wê derê dernakeve û Tirkiye jî gav bi gav verbijêrî Şamê de wa derana ew derên eskerî teslîmî colanî teslîmî Tirkiye dike xuya ye ev her du hêz wê bi hawakî werin hemberî ev hatinin hemberî ev belkî şerekî sîng û sîng dernekeve nişanê hevala bidim Palmîra tam li navenda Sûriyeyê ev e kaçma ev e Palmîra tam li vê derê ye ev ciyê reş hûn dibin hîn bermayî Daişê ne ev çole yani gund tune ne li wan dere ev çole Daişî xwe veşartine Palmîra tam li vê derê ye ew ciyê ku ronî bas dike jî ciyê İsraîl hatiye vê derê ev Şam e yani çergî dibe çi kengî Tirkiye weta dibe çi ew dewr girt dema colanî evdan Tirkiye ev dibe çi hev peymaneke eskerî bi Tirkiye ra çêkir yani ku derdayê ev dibe çi derdorê li Humus navê wê Şayrat balageha Şayrat e û heman demê Palmîra tem dûr wan çergî ev fermî bû çer bû İsraîl hemen êrişî her herêma kir ji hewa da jetê xwe İsraîl û Tirkiye di arîfiya şerekî germ dane yani ev îşaretê wê yekê ye ku li Palmîra yek ji armancên hebûna Tirkiye ya li Palmîra ew e pêşî li pêşketina İsraîlê bigire ji bo pêş nekeve û xwedî li durziyan jî dernekeve sedî sed ji boî yani li wê derê hem İsraîl bisekîne weke dibe çi weke mertalekî
و همان دمیجی او هزین نهال سوریه گریداین حتی شیوان zaten هزین او جی القاعدة يعني حماس aynı hemen hişmendine hem nihai armanç ev hez kodi hez bibin mesele rakırına İsrail'e yani hakkı mafij yani İsrail ortaya dibe mijaj bergvay zana dibêje neke em Filistîn dixwaze be devletek Filistîn jî be devletek dibêje na ev devleta İsrailî ya cûî ya li holê heye ev gerek bê şanin ev kes ev herem hemî ême ye İsrail heqê wî vê derê nîne mijar dîroka wî îşa ev e dîroka wî tu dîroka Hamas binere dîroka van hêzên grûbên dibê çe Filistînî binere hemî dîrok ev e ama ev رو حتی شانها چی کریه دسته خواه سوریه کریه دسته خواه برای واهی زنانه و اردوغان جی zaten دبی چه پشتگری واهی زنان یه هری دیروکی یه هری تیناس کرن والحاصل ها اردوغان جی ترسونه که یعنی اردوغان دما تقتی وی تکه و ریسکه وی دیسا چی جبی خواستن وی بکه لیبلی اردوغان به هوا کی تقتی خواه اف مثلا امام اغلو لپیش وی کلمکی خرد بود کلمکی توش بود اردوغان اف کلم به هله که به هوا کی جهولی را کر و به کردارا لحف هاتنک جی به هوا کی دیسا یعنی اف ریسکی الهولین هبون همی بچوک کرن لورا آنها تخت اردوغان اسرائیل زو نکنه ایرشی تخت اردوغان بکه یعنی اردوغان زو سردانا که به سیاست در و به مداخله هزین در و تخت اردوغان زو نکه اردوغانی به پشتگیری هزین در و افتخت کربن زفت آخه به مداخله هزین در و وی تقدیری میکنه ناده یعنی او مداخله نه همی ریلی برین اکرمی ما مولو چو به کردارا ذاتن دبی چه تشتک چه دبه والحاصل لقادا لآخر روجلاتا ناوین لوی ارنگاری اما به طایبت لآخر سوری او هر دو هیز هاتنن همبری هف وقال لي خلقين سيونيست راجي دمان توليد نرن يعني روجنامه‌وان ایوان روجنامه‌وان دبیچه زیده يعني نجات پرست اسرائیلی دمان توليد نره دنا دبیچه تجي تونا دنگي وان تونا نفس وان تبي زلال دبینه اگر دولت اسرائیل بهاوا کی کتی لبو تفگری قال همبری ترکیه بهیز بکن یک جی mesela enerji heye. Türkiye bi destxistina Palmîra dixwaze kontrola enerjiya li Sûriyê hinekî bi dest bixe. Ew jî heye. Yek ji wan xetan jî. Yani dixwaze bandora xwe zêdetir bike ama Suudi Arabistan çiva destûr de nizanim. Niha divê nexşeyê de bandora İsraîlê ya li ser herêmê a ji vê derê hûn dikarin bibînin. شرکی اعلان نبویه شرکی اشکره نبویه هر دو هیزی های وان جب هیا و شرکی اشکره نبویه بنابرای هر دو هیزان تیمشانن او تشتکی ایری زلاله Avê pira qereq û zaxê û her wiha bendeva tişrînê hûn zanin ev demekî pir dirêj bû li ser şer de hate meşandin hê jî dewleta Tirkiye dev jê bernedaye êriş dike mesela hê jî dibin kontrola Qesedê de xuya dike gelek baş e li Sûriyê şer sekiniye ji bilî êrişên dewleta Tirkiye heqeten yani pêvajiyekî pir ecêb dane em hem pêvajoya aştiyê li hevatinê dewam dike li Tirkiye û hem jî êriş dikin bi vî wesilê em weke bîranîn em Rojavayê Kurdistanê jî bi bîr bînin bi vî şiklî ev demekê deng nayê em zanin hereketekî siyasî heye pir li wê derê xebat aktivîte gelekin doh jinên Kurd civîna xwe kongre xwe ya komcivîn em bêjin komcivîna xwe a jinên netewîyê Kurd pêkanîn rêzekê biryar jî girtin hebatên yeketiya netewî gelekî zêde bûne di van demê de bî de li Rojavayê Kurdistanê ew xweş e niha tişt em mereq dikin di navbera Kurdan û İsraîlê de êdî hêdî tifaqekî mirov dikare bibîne Ronî ما موسى تشتي لولي خويايا يعني دمك دريج دولتا إسرائيل tabii ki وهناك همبري أرجمان أردوغان همبري وان كارداني يعني استلا 3-4 سال ve 3-4 سال داوية دكم
Erdoğan digo çe Netanyahu devleta İsrail Siyonist katilin işte halkı Arabi Filistin'e. Wî wan digotin çe wan jî digot tu katilî Kurd e. Ev demeke sê çar salê dawiyê di navbera wan da ev dibe çe ev nîqaş gelek davîtin ji hev da. Li hemberiye wan çi jara digotin tu işte nizanim wisa dike wan jî digot tu xelkê Kurd 7 milyon Kurd ye tu katilî Kurda ye. Lê belê vên ev salekeke dawiyê ye yani saleke belkî zêdeyî salekê devleta İsrail bi havakî lezgîn ketiye li û tevgerê û herî dawiyê jî zaten daxeniyê fermî jî dan. Yani çi gotin me destê xwe yê aşîtiyê dirêjî Kurda kiriye. Em dixwazin destê xwe yê aşîtiyê dirêjî Kurda bikin. Adin çi gotin? Adin di vê yani vê ernîgariyê da Kurd müttefik yani hevalbendekî mey xwezayî ye. Yani em bixwazin nexwazin Kurd yek Alewî du Durzî sisê. Yani di vê ernîgariyê da ev her sên kes ama sereke Kurd em ê bi wan re bişewilin ji ber ku ew jî mafê xwe dixwazin, heqê xwe ne jiyanê dixwazin, zimanê xwe dixwazin, hebûna xwe dixwazin biparêzin. Lewra ev tiştekî xwezayî ye, müttefikê mey xwezayî ne vakesana î navpê ve. Li gor min İsraîlî wata vê hewqa sibo Kurd eşkere bibêje yani stratejiyekeke neh rojata navîn de ava dike. Çünkü dibîne yani hewceye ev kesên azadiyê dixwaze, jin jiyan azadî pir bikartînin vê demê de xelkên cûyî, xelkên azadiyê dixwaze ancak ew vakesana hinekî nirxê civaka niha dawiya dawiyê civaka İsraîlî civateke demokrat e, civakeke dîrokê zanin dibe çe yani zane ye. Ronî Ama ew problema Fermo. etik çi nabe wextê ku Kurd û İsraîl bi hev re bikevin nava hevkariyê di vê demê de ku Gazê serûbin bû İsraîlê gerek êriş pêkanî hem li ser Hamasê hem li ser Hizbullahê Lübnan Gazê serûbin bû di tam Min rewşa proveke bikim. Min proveke Na bikim. mesela etik dipirsim. Yani problem dernakeve. Yani civaka Kurd û hesab nepirse ji tevgerên Kurdan û çawa dikarin dewletekî wisa re bikevin nava hevkariyê berê ku hûn hesab jê bixwazin. Yani na Kurd çi ji xwe re kiriye here ji xelkê re bike. Kurd zaten dibêje em zaten İsraîl jî çi dibêje lema dibêje müttefikê me yê xwezayînin. Yani kesên azadiyê dixwaze, kesên demokrasiyê dixwaze. Kurd jî çi dibêjin? Em jî dibînin rêxistina yani tevgera azadiyê vê demê daxeniyê xwe da dibêje heqê xelkê Ereb İsraîl tev hev heqê li wê ernîgariyê her kes heqê wî jiyanê heye û hewceye bi hev re mil bil mil azad bijî. Ha ya tiştekî bijîm. Yani çima Kurd kane bi Baxçelî re di here qatilê ne zarokê Kurd e? Mansur Yavaş ne qatilê zarokê Kurd e? Kabîne nazî bêjim. Ew dayika me taybet heft roja li Cizîrê dibe çe li kolanama ma min kuşt, İsraîl kuşt. Ama derim qatilê wan re destê xwe didim ev. Yani evê nebîne wê bibîne ama mesele çi ye? Savaşa destê xwe didim ev. Nabêjim re destê xwe didim. Mesele dera şer lê hebe, aşîtiyê lê hebe, berjewendiyê Kurd çi be tê wê biparêze. Min hero jê berî çi tara got? Min got gerek yani da û doza Kurd, gelê Kurd hebûna gelê Kurd, parastina gelê Kurd, azadiya gelê Kurd meşrû ye. Tu bi kêra rabe, tu bi kêra rûne da ke tu kane ve vî gelî xelas ke ji fermanan li Şengalê binare, li Aleviyan ha binare, li Aleviyên me ne Dêrsimê binare fermanên hatin serî, li Aleviyên me ne Koçgirî binare fermanên hatin serî. Mesele wexta tu kanibe nehêle dîsa Kurd ferman werserê wan dibin şûrera derbas bibe tu kanibe bi her kesî ra rûne da û doza Kurd û Kurdistanê meşrû ye û dibe çe etik nîne. Parastinê re etik nîne. Awartîn bersivatê gelek zelal bû. Yani eger basa etik, basa axlaq tê kirin pêşî divê mirov rêveberên dewleta Tirkiye bigire ber çavan. Ê ku herî zêde zarokê Kurdan qetil kirin ew bû rast e. Ê ku herî zêde bajarên Kurdan tar û mar kirin, ser û bin kirin, roboskî pêkanên heta li dervê welat komkujiyên Parîsê keseyetiyekî efsanewî weke Sakîne
cansız. Şehit bu. Rast e. از خواستم ویدالش که بجم میدکه ام قلا سارا سرسور دکن ساکینه جانسız ya da zindanın ameli da düşmün pesili veje kirin u irada xwe nedan ber xeda pesili xeda perçin canı xeda ve bejim velhasıl van kesanana Yani madem ki em amade ne veke civaka Kurd ji bo siberoja xwe her cure hezan ra bike nava tifaqi ez ayb nabînim mirov divê bike nava tifaqi ya peyman yani çima Tamam. ay bibînin ma İsrail dagirkerê Kurdistanê ye ma İsrail Faris e ma İsrail Arab e ma İsrail Türk e ma İsrail cîranê te ye Tamam. ma İsrail eskerek wî hatiye li Kurdistanê Kurde kuştiye yani ez ê çima ez ê sewa bermayên çep left over bermayên çep hêlik min hîn çêlê bermayên çep e hêlik min jî hîn çêlên Müslümanên wekin Huda parênin hêlik min ji hêla Huda parê da hîn êrişî İsrail dike hêlik min jî ji hêlan deniz gelmiş û mahîr çayan û êdinê çûnin li xelkê cûyî ji ber fermanên naziya xelas bibûn hatibûn axa bisîdîne wan jî digot na Ereb nebes em ê ji we bikujin ez hîn çêlê wê hêzê bim mala Kurd şewit mala wî wêran Yek jî tiştekî din jî heye bi dehan salin rêveberên tevgera Kurd bang li welatên Ereban dikin werin em li ser aynî coğrafyê dijîn mekin em li hev werin em vê derê di nava demokrasiyê de civakekî demokratîk modernîteya demokratîk em pêk bînin di jiyanê de bi dehan salan e bang li rêveberên dewleta Tirkiye dikin digel ew qas xomkujiyê wan jî vê derê de tu rast dibêjî Kurdan şansê xwe heta da wî yani hêza xwe bi kar anî bang li wan kir êdî hat heta lava rîcayê jî ama ne ji welatên Ereb ne ji dewleta Tirkiye heta niha tu bersivekî erîne nehatiye tam berova jî tim Kurdan piçûk dixînin werin teslîm bin werin teslîmê edaleta Tirkiye bibin Ereb jî dîsa bi aynî awayî bîst û du welatên Ereba hene yek ji wan welatan bi Kurdan re neketine nava tifaqê heta niha hemî Mamoste. dewlet Mamoste yek ez ê got ez hema cümle xwe bêjim İsraîla li rojata navîn rast e Kurdan dew li İsraîlê nekiriye negotiye were piştgirî bide me em bêhra bikin neftewe tam berova jî İsraîl li Kurdan dinê re dibîne ku Türkiye êrişê Kurdan dike hem li Bakur hem li Sûriyê û ji Kurdan dipirse yani hûn pêdiviya we bi hevkariya me hebe ji me re bêjin xelas rast vê jî bêjim İsrail sewa çavê Kurd nake çavê Kurdî reşe smêla wî sor e zerî an çawa nake İsrail zane ev gel di rojhilata navîn da yê nirxên azadiyê demokrasiyê wekevtiyê fam dike gihaya vê astê ev gelê Kurd e di dîrokê da ev gel hevdî şopînên nas dikin hele bi taybet dibin tevgera yani dibin pêşengtiya Birêz Öcalan rêber Apo da gelê Kurd hat asteke kirdin ji çi xelas bû ji wê civaka kufikî ya li ser İslamê dibe çe her tişt hîn diparast ew qilaşt ew kefenên İslamê li çiyayên Kurdistanê kiribû hat qilaştin ji hêlan rêveberên Kurda lewra ev civaka Kurd ya ev her du civak jî rojhilata navînin bi dawiya re jî sînorê hevin yani yek li Sûriyê dijî yek li İsraîl jî hewceya İsraîl wekim min û te ji bo sibê tenê nafikire İsraîl dixwaze ew mêzeke li çîroka İsraîl bine re em qala 3-4 hezar çîrokek 3-4 hezar sal dike em qala ew zanin çawa İbrahîm ji heranê rabûye û çûye filan derê li ku derê xanî dê kiriye hev jîna wî wexta miriye li ku derê hatiye veşartin gora wê li ku ye çawa derbasî Misir bûne çawa li Misir xelas bûnin hatine sîna çolî 40 salî lê mane welhasıl esareta Babîla û welhasıl min kirar veda çi bigota ev İsraîl pêşe rojê difikire ew zane li pêşe rojê da ev gel hin dîrokê da jî têkiliya wan henin malbatî be an çi be û heman demê nirxê diparêzin wek kevin jin jiyan azadî
ev rojlata navîn yê bigihên vê astê vê tiştê fehm bike ev slogan çi ye ancak ev her du gelin. Ronê tiştekî dijî merov dikare lê zêde bike. Wê rojê siyasetmedarekî Kurd digot. Kî bû gelo Salih Müslim bû yan yekê din bû. Milletekî li ber kêrê yan jî însanekî li ber kêrê be yek destê xwe rizgariyê dirêjî wî bike napirse ka kî ye, çi ye, wexta yani li etîkê napirse. Çünkü kêr li ser stûyê wî ye. Aha dimire li ber mirinê ye. Ji ber vê yekê van gotinê te erê ez balkêş dibînim. Ronî gelek spas. Me berê ji gotiye ez dîsa jî bibêjim. Yani Kurdê berê ji xwe ra tiştekî neke, Kurdê êrîş were ser ne mêrxas be û destê xwe dirêjî xelkê bike û ne Kurdê Kurda ye, ew Kurdê xelkê ye. Kurd li Kurdê xwe digere. Berê vî gelî xilas ke, pêra tu çi çê dike çêke ma biratiya gelan ji Ereba ra, ji Farsa ra, ji Tirka ra derbasdar e û ji xelkê cûî ra ne derbasdar e. Yani kîjan biratiyan gelan? Ma ew jî ne gelen, ne qewm e. Çima biratiya gelan bira ji wî gelî re jî hebe. Ez ne Kurdekî nijadperest im, binê wê jî xêz bikim. Ez ne Kurdekî nijadperest im. Îro kîjan gel li ber qirkirinê be şûrên dest bixwînan, dest qilêran li ser serê wan be, li stûyê wan be, ez ji wî gelî mim û ez ê behsa wî gelî bikim. Ez Kurdekî ji demokrasiyê, ji azadiyê, ji wekheviyê, ji wekheviya jin û mêr û ji parastina xwezayê û parastina teyr û teban bawerim. Lê wexta gelê min li ber qetîlamê bi ez nikarim pîmpînokên çepên Türk bifroşim an jî sûretên xezebê yên enfala êr Qur'anê bixwînim û ji xalan dibe çe İslamê bikim. Nikarim. Yê wê ji min dixwazin ya ew har bûnin, dîn bûnin û ya jî bi rastî ew pir zêde difikirin ez nakêmê ew li astek gelek jorin. Yani divê de pirsgirêkek heye. Ez Kurdekî wekheviyê dixwazim, ez Kurdekî li hemberî heta ez Kurdekî wisa mem, ez Kurdekî anarşîstî bi zawacê nebawerim, bi têkiliya dirêj nebawerim, mirov serbixwe ye, mirov azad e. Ez Kurdekî ne ji niha da ez vê jî bibêjim, ez jiyana min Ewropa belkî ya dibêje he Kurd û tu ji qereş daxî hatiye Ewropa. Na bavê min li Ewropa xwend, ez ji 2004 pê virda ez wer li Ewropa me. Ez wer li Ewropa min li Hollanda bûm, li İsveç bûm, li Almanya bûm, li Belçika bûm, hemî derî ji min re vekirî bûn. Ahlakî minî zaten jiyanê jî wisa ye. Ahlakî minî jiyanê jî wisa ye. Lewra ez ne Kurdekî nijadperest im. Ez Kurdekî Kurdê bindest perest im. Kurdê haya wî ji wî nîne perest im. Bi qasî ku ez te nas dikim tu însanekî dunyawî yani tu netewperest tu însanekî mirov hezî ya ez jî wisa me. Ez xwe netewperest nabînim. Eleqa min bi netewperestiyê tune ye. Tenê mafê însan, mafê Kurdan, mafê milletan were dayîn. Yani ne ji ber ku em Kurdin serbilindin dibe heqê Kurdan em biparêzin. Na ne wisa ye. Ez Kurd nebavma jî dîsa ez ê di aynî pozisyona xwe de bama. Yani tiştî ku merû bi xwe nikare biryar bide, merû pê nikare serbilind be. Ji ber vê yekê ez bi Kurdbûna xwe ne serbilind, ji ber ku min biryar nedaye ez Kurd im. Di nava malbatekî Kurd de hatime dunyayê û xilas. Ama wextê ku dibînim milletekî bindest e, heta dawî heqê wî dixwazim. Ji bo çi bikeve ser min jî dikim ez Ermenî bama jî dîsa me heqê Kurda diparast. Fiq nake yani. Ji ber vê yekê ez mane nadim netewperestî yani mirov bi netewa xwe serbilind be û çünkü marîfet hete ha bi marîfetê xwe serbilind be. Tu zanî edebiyatê bikî pê serbilind be, tu zanî resim çêkî, marîfetê te şîxsî ye, dengê te xweş e, tu karî pê serbilind bî. Yani ji porê te rûyê te sor e, simê sorî, rûsorî ew tu karî ew jî tu nikarî pê serbilind bî ji ber ku xweza daye te, tesadüf e yani. Ez vê bibêjim. Ez bi Kurdbûnê ne serbilindim çünkü Kurd ez vê jî bêjim min demek dirêj ez vê dibêjim carcana dedî Kurd çi qas hir in. Ez vê sewalê carna sewal dikim. Tu diyem xwe pir hir dibînin. An jî
گوتنا آری جی عین مسئله ده یعنی گوتنا تدی آری دبی چه گلین آری پاکجیه یعنی پاکجی حر کرد چو خاص حرن از بخل و باوریه ده مکرد نحرن مرو به حر سر بخنن آخوی هیا ولاتی وی هیا زمانی مناتی قلق کرن او تشت او کلینا همی در باز کرنه از بکردبون آخه نسل بلندم وی ببیجم زاروکی وی آخیمم اولادی وی گلیمم ایشا وی گلید بینم گلی کرد نگلی که حره قال لي كرد از كردوني نسر بلندم چونكي كرد ناس نتوى كمروب حوجيه بيسر بلند ببا از بيش ترى ببيجم نقاسي قال لي ترك حره نقاسي قال لي عرب حره نقاسي جوي حره اشترى وين ببيجم مش بوي مبيفان شيا وقت الروجا ايرو دا 5 مليون كسبه 5 مليون مريشك ورنجم هف ويريشي روفيا بك روفيا تك ببا 5 مليون كسبه هين تشري وخي زمان بك هين برا زماني تسر بس ببا هین دو پیر ناویتا قدخه بو هینجی قدخه یه لسوریه کملیگا تا ناسنامه تا تونه بو yani ez ê bibîne tevî çi ser bilind bibim weta ez vê ê we dixapînin ez êşa Kurd mi diêşîne netewekî qala şiyê 5 milyonê dike û ji wê axê ji wî geliye kî hatiye deriyê xwe jê ra vekiriye her kesî kultura wî çanda wî zimanê wî talan kiriye versiyonê wê guherîne kirine ê xwe bêçare maye perîşan maye hevdû dikuje li ser eşîra li ser ola kê hatiye olek dayê kê hatiye îdeolojiyekek dayê ez bi Kurdula neser bilindim bi Kurdbûna xwe neser bilindim ez bi êşa wan digirîm bi êşa gelê xwe digirîm ez zarokê vî netewî min ez hewceye ez jî bi wek wan dengbêjên li kelekên çiyayên Kurdistanê li ber goran diqîriyan wey felek mala te xerab te çimal me wa kir êşa min ev e wekî din tiştekî din nîne Gotinê te pir bi tesîr bûn Ronî. Min nivîsan Ronî çima bi Kurdbûna xwe neser bilind e. Li deverekî 7 milyon însan hebin û piraniya xwe jî xwawekên netewperest pênasê bikin û hê jî bindest bin û neyoribin mafê xwe bixwazin, neyoribin xwe wekhev jî bibînin. Rast e di mesela ew ê de problem çê dibe serbilindbûnê de. Ama li cem Kurdan Ronî tiştekî heye pir xweş e zimanê Kurdan. Hem hemî zaraveyên Kurdan. Merû têr nabe wextê ku merû bi dimilkî, zazakî, kirmançikî, strana godar dike merû jê têr nabe. Merû heyran dimîne. Kurmancî yek ji zimanên herî dewlemend, herî estêtîk ê cîhanê ye. Kurmancî. Zimanekî pir xweş e. Bi saetan ez dikevim oda dublajê ez wan belgefîlman dixwînim ez jê têr nabim. Ez dikevim nava ruhiyeta wê tekstê. Yek ji qîmetên herî mezin ê Kurda zimanê wan e. Ama çima xwedî li zimanê xwe dernakevin? Mamoste Medya civakî ez hema gotina xwe xilas kim. Li ser medya civakî odeyên Twitterê hene bi şev û bi roj ew însanên me derdikevin bi Tirkî bi zimanê Tirkan bi zimanê Ereban xwe îfade dikin aha ez şaş dimînim. Yani imkana ku ez mane bidim ê tune ye. Bila tu kesekî ji min re ranebe nebêje kurmanciya me kê me lewma em Tirkî tercîh dikin. Ez vê red dikim. Pêrvûna kurmancî karê du mehan e, karê sê mehan e. Ya ez li saziya me li Stêrk TV carna ciwanê me internasyonalîstên wê derê perwerdeya rojnamegeriyê dibînin. Di nava sê meha de kurmancî mîna me fêr dibin. Aha merû heyran dimîne. Merû dixwaze hemiya hemêz bike. Jî ew zarokên ew gencên İspanyolin ya gencên Latin Amerikayê hene ya. Gencên İngiliz hene. Ê ji Swîsrê hatine wê derê hene. Ya kurikekî Swîsrî ji Lugano çûbû, rojnamegerî fêr dibû. Kurmancî min re daxuya dibêje tu Kurdê ku derê dibe ez Kurdê Lugano me. Şoq bûm. Çima Kurdê Luganê? Gona ez İtalyanim. Yani mîna min kurmancî qise dike. Ya heval zarokekî İtalyan, zarokekî Swîsrî, Alman hele. Eger karibe 3-4 meha de kurmancî fêr me, eger tu fêr nebî tu girî zekalî. Tu qavseqetî. Hêş û mejî te tune ye. Her netewperrestekî Kurd ku Tirkî biaxife kêmaqil e. Tu car gonê dine. Çünkü insanê kêmaqil nikare aqil bide te.
eğer bakıl biye zmanı xwe fêr dibû. Eğer bakıl biye pêşî zmanı xwe fêr dibû. Eğer bakıl biye ran nedibû bi Tirkî YouTube çê nedigot ey Kürtler. Ya merov ji miletê xwe re çawa dibêje ey Kürtler? Ya merov şer dike, merov milletê xwe re, merov diya xwe re, merov cîranê xwe re, merov çawa dibêje ey Kürtler? Merov û bi Tirkî xîtabê wan bike. Çi ye? Hêjî civaka Tirkiye mantıqa Tirkiye ji xwe re weke serdest dibîne. Çünkü xwe piçûk dibîne. Di hişî wî de xwe piçûk dibîne. Tu xwe piçûk dibînî, tu çima tê di ser min re xwe mezin dibînî keko. Tu heta kurmancî xîtabê min nekî ez te cidî nagirim. Nizanî fêr be. Kerem Keronî. Mamoste ziman zarok e. Zarokeke çelîn di pêçekê de ye. Ji bo ew zarok mezin bibe û hîn dibe çebê parastin jê ra dergûşek lazim e. Lewra yani zimanê wexta qedexebe û dewleta tenîn be an statiya tenîn be ev dera ziman dêne parastin nîn be ziman kes wê neelime wexta çapemeniya te hemî Tirkî be û çavkaniyê wan hemî Tirkî be û werger ji Tirkî be û hevok û çik dibe çi ew ên bavê hatine cem hev lêker wexta ji Tirkî be yan ji mantıqa ji mejiyê Tirkî bê girtin zaten ziman namîne. Ez wê bibêjim ev yek. Yani wexta hespa keil têkeve destê teresekî syarekî teres dibe çe yani syar teres e hesp keil e serî sed hesp ubeyan e keil e cidran e welhasil hespekeke xwîn pak û paqij e xwîn arî ye xwîn hur e lê belê syarê wê terez e syarê wê ji ser qantir ji ser kerê peya bûye hatiye hespê syar hatiye. Yani welhasil derdgiran e min pirsêle ma axaftin me de ez vê bibêjim çapemeniya Kurd ew kesên mêzeke me bixwe demekê di înfo welata bi Kurdî dinivîsan kesî nedixwend ez wê bibêjim yek kesî nedixwend ama derdê min heye ê min ji bo meşruiyeta xwe ez xwe derxem holê tu derdekî min nîne armancê min hene derdê min hene tiştê ez dibêjim ez dixwazim lêbê gudarîkirina kes bixwîne lewra di nûpel da yani dibe çe medya ya birêz Günay Aslan birê vedbed wê dirêda min gelek tişt bi Tirkî nifsandin û ez ê hîn jî carna binifsînim çi belki ez dixwazim bê xwendin yani weta alternatîfa Tirkî hebe kesek Kurdî naxwîne hewceya min hinek alternatîf radîkal gav biavîtin hinek yani ez wê jî bibêjim ev kesên li ser YouTube'ê hey Kürt kardeşlerim we dixapînin dere wa dikin wexta tu Kurd netewperwer be der tu gerek mesela îro tu hem bibêjî ez Kurd netewperwerim û tu bi Tirkî îro YouTube'ê çêrke ez ê bêjim heyran pratika te de pirsgirêk heye ez adin bêjim çi ye li ser van odên xmixê de Twitterê da ya mijar dengbêjî ye mijar şakiro ye reso ye ferzê ye mijar feqiyê teyran e mijar cîgerxwîn e bi Tirkî dipeyivin yani ev kesê me gudarî dikin jî ez dewsa wan bim herkes gerek be heyran yani mijar îro şakiro ye tu çawa ji mala Tirkî dipeyive mijar feqiyê teyran e tu çawa mala Tirkî mijar Ahmedê Xanê ye o de bi Tirkî ye Baş e. Gelek spas dikim ez kêfxweşim bi te re bernameyê wisa çê dikim em ê tim bi hev rabin niha mesela tu dibêjî tamam tu di hin malperên Tirkî de tu dinivîsînî ama ez bawer nakim her nivîsekî te xwe bigîne 20,000 însanî di aynê deqê de yek ji taybetmendiyên kanala me ew e Ronî aniha wextê daxivî bi hezaran însan zindîl me temaşe dikin û ev weşana me jî digêje 20,000 însanî yani ew jî di her malekî de eger 5 kes hebin ev digêje 45,000 ji ber vê yekê bandora kanalên me ji ya nivîskî gelekî zêdetir e yani di vê dewrê de kesekî ranabe saetekî xwe nade nivîsê û çavê xwe kor nake wî nivîsê naxwîne ama însanekî pir bi rehetî li ser qultuğa xwe dikare serpişt rûnê li me godar ke çaya xwe jî vexwe û bera jî bi derdora xwe re sohbet bike mîvanê xwe pêşwazî bike niha ev cûreyên diyaloga me a bi civakê re cûreyekê nû ye nûjen e
دبی ام حتی دبی وی بکار بینن gelek باشه برێک از خاطر بخوازم ڕۆنی فرمان. د ئیدdiayekî heye çiqar بله. rast te nizanim dibêjin AKP MHP belkî hêzê navletê wî jî di nav dane em nizanin pêş ta pîlan kirine li hember İmamoğlu li hember CHP operasyonekî bidin dest pêkirin بله. ji hêza Kurda ditirsin ji bo ku مامۆس muxalefet نوشتەرا گۆتەما ji bo ku muxalefeta Tirkiye bikin du perçe pêşî pişta Kurdan miz didin pêvaciyekî wisa dane dest pêkirin ji bo Kurdan bêdeng bikin CHP bi tenê bihêlin û tek tek bixwe pêşî CHP tune bike zayıf bike êdî zora wan ji xwe tişe Kurda yani dibêjin dewleta Tirkiye di vê pêvaciyê de ne samimiye tabii ev îddiayekî ye ne samimiye û sirf ji bo CHP tune bike Kurd piştgirî nedin CHP ketine nava hereketekî bi vî şeklî êdî may ser wan em hêvî dikin rast be ev pêvajo em hêvî dikin ku dewleta Tirkiye samimî be مامۆس تو دیسان پرۆڤەکەرکە yani devleta Türkiye çi soz dayı te te samimi bir mrabej bir ava soza dayı yani ve pevajoya da beveji ev soz dayı ev kayman imzekliye çi dayı mesela devleta Türkiye çikite bir samimi bir jinine Devleta Tirkiye dibêje Belê. silahê teslim ke were teslim be Belê. û ez mafê jiyanê didim te yani te nakuşim Tamam. Wir zaten de yani wir tiştekî pête samimi ve ne samimi bir ve nîne ez lewra dibêjim Erdoğan rast vê e qebul rast bêjî dewleta Tirkiye soz nedaye ne gotiye yani ez mafê tekoşîna Tiştekî- demokratîk didim te Ha, ew soz nîş nedaye tiştekî pê dan bibêj samimî ne samimî yani sozek li holê nîne ez bibêjim ya heyran gotiye were ez qayûma navê ser te da îmza daye ev zeketî holê lewra nika bêj samimî samimî ama mesele çi ye wexta ez vê dibêjim ji hevalên min a ji trolên wê êrişî min bikin wana jî dibêjim na ez ne li hemberî vê çikê min ez dîsa dibêjim bi rêber apo bawerim bi hişê Kurd ê rêber apo bawerim ez vê jî bibêjim îro jî gerek di vak kêliyana da na besê hozat bawer dikim di weşana zindî de wê ya distêrkê da ya de pardon medya haberê da ew ê jî ne weşana zindî de velhasil reportaja wê heye ew jî ji bo min gelek girîng e di vak kêliyana da jema ji weşanê derkevin ez herim li wê bidarîkim ji ber yani ev her du kes hemî kesê li ber xwe danin ama yani fermandarê Netewa Kurd Murat Qarayîlan û besê hozat gotinê wan ji bo min gelek girîng in ez yani xwazem wê jî bibêjim kanêke ew çi me binêr ez ê binêrim besî hozata xeftina ez biçim godar bikim li gorî naverokê ez ê belkî bi şev bültenekî jî çêkim di derbarê wê de ronî wişexe ez te rehet berdim tu biçe godarke ez ê jî lêborînê dixwazim dibe di ziman da me xeta kiribe hinekê îşan dibe dost heval welhasıl li vê derê armanca me bi zimanê Kurdî dibin pêşengtiya mamoste Belran dere yek dibe çi hem Kurdî difikre û him bi Kurdî diaxife û heta ji min tê ez jî wisa dikim hatin hemberî we ez gelek kêfxweş bûm hatin pêşberî we ne hemberî we ez gelek kêfxweş bûm gotinê te de tu xîlaf nedîtin gayet baş bû mala te ava normal e mirov wextê di zindî de be canan ji devê mirova hin gotinê ku ne dilê mirova ve jî derdikeve hevan nu ez ji we rica dikim vîdeoyê ku min parve kirine bi taybetî pardon şeva dawî ya Mazlûm Dogan ez pir dixwazim û temaşe bikim kêm tê temaşe kirin yani ez dixwazim pir were temaşe kirin şeva dawî ya Mazlûm Dogan binêrin çewa wate li Newrozê bar kiriye bi jiyana xwe bi jiyana xwe bi çalakiya xwe ya canfedayî yani canê xwe feda kiriye wê şevê Mazlûm Dogan nas bikin nesla nû bila naske Mazlûm Dogan pir muhîm e di bi xatirê we bi hêviya rojên xweş azad dem baş dem baş mamoste Silav ronê